Li bajarê Amedê nobeta aştê ya ketkarên tenduristiyê 21 rojin ku didome. Kesên di grevê de dixwazin bi vê çalakiyê dengê mexdûrên li Cizîr, Silopî, Sûr û herêmên din ên qedexekirî bigêjînin cîhanê. Yek ji sedema çalakiya bijîşk, hemşîr û hemşîreyan ew e ku binkeyên tenduristiyê ji aliyê polîs û leşkeran ve hatine dagirkirin û xelk nikare bi tu awayî xizmeta tenduristiyê pêk bîne. Hin nexweşê me hene mesela ben yê got neqla organa lebata hat lêkirin divê werin kontrol nikarin wana kontrola xwe bikin. Yê got bi hemle bî nikarî werî nexweşxaneyê li wer dizê û yani encam jî xirab e. Li gorî çalakgerên nobeta aştiyê binpêkirina mafên nexweşan û nehêştina dermankirina birîndaran di heman demê de binpêkirina peymana şer'a Cenevreyê ye. Ji ber vê yekê ew bi bîr dixin ku divê di şer de parêzbendiya bijîşkan hebe û rê li ber karê wan neyê girtin. Asker, polis, terörist, gerilla, YDGH tiştê wilo tibê de nîne. Tibê de insan heye, birîndar heye, nexweş heye. Em jî wî çavî dimeyzênin, yani insanê ku birîndar bê nexweş bê em dixwazin wan tedavî bikin. Yani ne ji bo xwestinê tenê jî ev göreva me ye jî. Divê em bikin. Di Sözleşma Cenevre de jî vê nayastike, di tibbî etîka tibbê de jî yastike. Çalakiya ketkarên tenduristiyê rojane rastê eleqeyê tê. Gelek kes kom bi kom tên serdana cihê çalakiyê û piştkiriyê xwe ya bi bijîşkan re jî nîşan didin. Her yek ji wan di beşeke cuda ya tenduristiyê de kar dikin. Ew dibêjin heta ku xizmeteke baş a tenduristiyê negihêje herêmên qedexe ew ê vê çalakiya xwe berdewam bikin. Maşallah dekak. Rudaw Amed.